Selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Afiyet be. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdu faslun her jüye Allahi Rabbin Rabbi aleme ya. Salatu selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî godiriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen. Hevalna selam dana em ji wan re dibêjin ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhabalar. Merhaba ehlen ve sehlen. Hoş geldin. Hoş bulduk. Buyurun. Hiç öyle. Allah. Subhanallah. Yani temaşevana. Ev jî çav min ket bizdeha. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Saydo çani Saydo. Hayırlı sahurlar hocam. Başım canı ve sabi baş xodeş vazi hun çawan. Hoca hoca teşki biyo. Eşmêrdînê me Kerboran Xelîla. Ay Selçuk Selçuk. Ser çamleş hun ji kudêne. Ha şenaxi şenax. Selopia. Ser çavar ehlen ve sehlen. Ser çavara. Serçava Saydo hatta rozi be. Saydo durum ata haleta. Baş e selametiye xoşiye xodeş ve razî bî. Hemû jî baş bin het bin. Xodeş ta razı be rahmet Rozi Saydo. Kiro gir ve xolamiyo tat yazbani. Mara de bike Saydo. Kerem kim got pirsê wa hebne. Kerem kim pirsê xwe bikin. Pasen hava pasen hava. Saydo magam me qırso tat yazbani. Xode Saydo. Saydo magam fakita. Ev gence bicim mehne dua bike. Xwedê Teala me tev de muhafaza bike و Xwedê Teala Amin. alîkariye me bê û rehma xwe li me teva bike û ji me razî be inşallah. Endi ummeta Muhammed. Diyo mata Muhammed Saydo xolamiyo tat yazbani. Rişta razı be. Kerem kin pirsê we nînin. Xode vakila ki beni pas adbeje kay çapa hoca sur be. Hûn mêj dikin inşallah hûn mêja xwe dikin. Ha ha hemi gele taqwana hoca. Bale Saydo. Ê de baş hûn rojiya xwe jî digirin. Bale elhamdülillah. Bale bale Xoda ev lazım rojiyan ve çakoy vat xoy. Belê. Na. Niha hûn li kû dê ne? هذا ترى Hûn- hûn niha hûn li kû dê ne? Hûn li kû قدام dê ne? البدا حوشن هم سلوبيو انا سلوبيو Vasıt. وحشت Ser çava وين ehlen ve سلوبيو sehlen. Ser çava. ساوتشوف نيش خدش ترازي بقى Ne ji we jî razî be. Hocam o tarafa git sur Vedat. Hocam bir şey soracağım. Kerem kin. Ee, Heval goti vo yorum deus ki beje pasaj kuca bike ve se haften rehme çi bike. Sê Ha herf böyle tuba nînin, bikin cin. Navê wan me bê cin. Bale. Çima min ji wan re navê wan nabêjin. Navê wan cin e. Em tiştekî dî ji wan re nabêjin. Na- Cin nayne. Cin nayên bela xwe Ev- me nadin. Arkadaş oti yorum da beje pasaj bikin beje yorum mena bin pasaj bikin. Ya cin alaqa xwe bi kesî nayênin. Cin nayêne kesî. Cin zirarê nadine me însanan. Xode Fehmû? bale hoca. Ev beje siyovi da yozet ke nabineten. Koca helu bila hava gelme bana na valar rojiya men ne hoşke. Bir sorsana canlı yayın günah değil mi? Canlı yayın niye günah olsun? Ya canlı yayını de tiştê qenc û baş bêjê xêr e. Te tiştê guneh bêjê Ay haram vallahi û ama guneh. Xode tilçide teşte xeye beji na günaha. Erê. De baş e nexwe tu pirsê we nebin xatirê we belkî hineke dî. Siyasayê me ser çavê me xuda. Me Ey taqîb bikin, selamet. me bişopênin. Mala we tev de ava. Xwedê ji we razî be. Siyasayê me ser çavê me Xwedê ji te razî be. Alemê suretê Muhammed ayeta 15 da behsa cennetê dike. Hinek wesfê cennetê ji me re dibêje. Dibê mesela wê cenneta ku Xwedê Teala ji kesê muteqî re soz daye mesela wê çilo ye? Dibê tê de hinek çemê avê hene, çem, robar, çemê di avê diherikin, xêrî asînin. Xira nabin. Av, ava çemê cenetê xirabûn jê re nîna. Wa enharun min lebenin. Dibê hinek çemê şîr hene. Lem yetexeyyer ta'muhu. Ta'ma wa xira nabê. Ne weke şîrê dinyayê ku cane wilo xira bibê. Wa enharun min xemrin. Hinek çemê Eraqê hene, Eraq, şerabê. Lezzetin lişşaribîn. Ê ku vexwe jê lezzetê û zewqê dibînê. Ne weke Eraqa dinyayê serxweşiyê çênakê. Wa enharun min eselin musaffa. Hinek çemê hingiviyê safî. Çemê avê, çemê şîr, çemê eraqê û çemê hingivî ewlo diherikin. Çem diherikin. Di bin qesr û qonaxa re, di nava wa baxça re çemê şîr diherikin, çemê eraqê diherikin, çemê hingivî û çemê avê. Ve lehum fiya min kulli semerati û ji wan re her texlîtê fêkiya heye, her texlîtê fêkî. Û ji xeynî veqasa ve mexfîretun min rabbihim û ji teref Rabbê wan ve mexfîret heye, mexfîret. Yanî Xwe Teala mexfîretê li wan dike, yanî wan efû dike. Evê halo Got Xwedê di cenetê de cenetê bidiyê de ma ew weke wî kesê ku ebedî ebed di cehenemê de ma dibine weke hev. Û got ava kelandî dibe xwê got hûr û rûviyê wî jev difelişênê. Dikê qet û qet. Fehmû? Hevalê Furqan ev fitre û zekat li zarokê nebalixbûyî naçê. Zaroka ku nebalixbûyî bê tu nikarî fitre û zekatê bidiyê de. Aha. Naxwe ew mutteqî kîn in? A go ev cennet xwe Teala ji wan re soz daye. Ew mutteqiyê go teqwayiya Allah Teala dikin tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Fehmû? Ya nivişt hevalê diyar. Çêkirina nivişta Eger ayet û hedîs bin, ji bo nezerê, ji bo hifzê, ji bo starê tişt nabe yanî tu gunehê wê nîne. Belê kerem kin ê got qemerayê dişênî bila ji me re bişênî. Hevalê wê jî dibê ez rabûme paşî wê lê min niyeta xwe ji bîr kiriye. Ya û niyet ne lazim e tu bi devê xwe bêjî. Hema ku di dilê te de yanî di aqilê te de derbas bûbê ku ez ê siba rojiya Remezanê girim temam. Ew rojî tê hesêbê. Belê. Mesela Rabbê alemê behsa cina dike. Dibe ya Muhammed. Bi bîr bêne. Wexta ku me komek cin berê wan vegerande cem te, li Quranê guhdarî dikirin. Sûretê Ehqaf ayeta 29. Ya Muhammed ji însana re behsa vê jî bike. Wexta ku me neferek, komek cin me berê wan vegerande cem te, wan cina yestemîûnel Qur'ane. Li Qur'anê guhdarî dikirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam Qur'an dixwend. Ew cin jî dûre derbas bûn Xwe Teala berê wa cina da cem Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe re li Qur'ana ku Pêxember dixwend li Qur'anê guhdarî dikirin. Felemma hazaruhu çi zamanê ku ew cin hatine cem Pêxember aleyhissalatu vesselam ji re gotin qalu ansîtu ku behsênûn ku guhê xwe bidine vê Qur'anê. Felemma qudiya çi zamanê ku xwendina Qur'anê xilas wellew ila qewmihim munzirîn vegeriyane ew cin çûne nav qewmê xwe û ew jî hişyar kirin ku me Qur'aneke ecêb me bihîştiya. Qalû go ya qewmene inne semî'ne kîtaben. Go me Qur'anek bihîştiya me kitabek me bihîştiya unzîle min ba'dî Mûsa di pey Mûsa re hatiya. Museddiqen lîma beyne yedeyhî kitabê beriya xwe rast didêrê. Yehdî îlel heqî berê însane didê riya heq we îla terîqen musteqîm berê wa dê riya rast. Mêze cin ji qewmê xwe re wilo dibêjin. Gava cina hat li pêxember guhdarî kir îman anîn û ha vegeriyane nav qewmê xwe ew jî hişyar kirin dawetî îslamê kirin. Tamam. Ya qewmena ecîbû daîyallah. Hey qewmê me ev cin ji hev re dibêjin. Ey qewmê me cewaba dawetvanê Xwedê bidin we amînû bî îmanê pê bênin. Yexfir lekum min zunûbîkum wê gunehê we efû bike we yucîrkum min ezabin elîm û wê we ji wî ezabê bi êş xilas bike. Belê gelê temaşevana parfum rojiyê xira nake. Lê belê mekruh e. Însanê bi rojî bila bêhna xweş li xwe nedê. Ew bêhna rojiyê ew tehma devê wî li cem Xwedê Teala ji miskê jî xweştir e. Bila însan bi rojî bê bêhna xweş bila li xwe nedê. Yanî xira nake. Ya zilamek atleta li xwe bike ne heram e. Tevlî wilo atleta karê li mêjî jî bike. Erê gelî temaşevana kazê aveke xwe bênim. Destûra wiha bezê avekê bênim. Gelî temaşevana xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Belê hevalê Ehmed Cixara rojiyê xira dike. Û cixara heram e jî guneh e. Heskê bi rojî bê heskê ne bi rojî bê zerarê tê bedena te. Ya dibê min nivîştin mala xwe de dîtiye em nizanin ji bo çi çêkirine. Heyra netirsin. Ew hûn bi xwe hûn nivîşta çê dikin peyre hûn ji bîra dikin hûn winda dikin di qulekê de winda dibe piştî çend sala hûn ê bibînin îdî hûn ê tirsin hûn ê bê ka ev nivîşta çi ye. Ya we çê kiriye we ji bo zarokê xwe ji bo nezerê we ji bo tirsekê we ji bo tiştekî we çê kiriye yan ji xaniyê xwe re yan ji ereba xwe re yan we çê kiriye û îdî piştî çend sala we winda kiriye. Hûn dibê ma ka îdî ya çi ye. Belê. Mesela tiştekî bêjim gelî temaşevanan. Pîrekê vî zemanî dibine hemû tişt lê namine dayîk. Pîrekê vî zemanî li derva, dervayî mala xwe hemû îşî dikin. Hemû sineta dikin, hemû mesleka pêk tênin lê mesleka wa ya esîl ya ku ozel xwe teala û ji bo wî çêkirina kêrî wê meslekê nayên, dayîktî. Pîrek dibe memûr, pîrek dibe îşçî. Pîrek dibê nizam çi, dibê sekretar, dibê nizam çi, dibê nizam çi, dibê nizam çi. Hemû îşî dike lê îşekî qutsal bi qîmet got dayiktiya pîrekê vî zemanî nabine dayik. Dayiktiyê nakin. Ji bo ku her tim dişixulê, memûr e, bi îş ve ye, li ber dikanê ye, li ber mexazê ye, li ber marketê ye, li vir e, dera dinê ye. Îdî nikarê zaroka çêkê. Heke zarokek du zarok bê hemdî wa çêbûn jî dîsa li wa zarokê xwe nabe xweyî. Wa zaroka teslîmî baqiciya qirêjê dike û li malê jî zaroka wê hebe dîsa li zaroka xwe namêzenê. Daîm çavê wê li dizî fîlmîya ye. Televîzyonê de dibê wela dizî fîlmê min heye. Her pîrekekê dizî fîlmê wan heye. Zilamê malê dizî fîlmê wî heye. Keça malê dizî fîlmekî wî heye. Kurê malê dizî fîlmekî wî heye. Jina malê dizî her yekî heta zarokê 3-4 salî dizî fîlmê wan heye. Her kesekî aqilê û hişê wî li ser dizî fîlmê wî ye. Êka êdî ew pîrek wê çawa dayiktiyê zarokê xwe re bike? Dayik tune. Xwedê Teala pîrek çêkirine ku bibine dayik. Bibine meelma zarokê xwe, xanima mala xwe. Dayiktiyê nake, diçe sibê heta êvarî li mexazeyê, li marketê, li vir û dera dinê ya û ji xelkê re îş û xizmetê dike. Ya li mala xwe ba. Çima tê ji xelkê re îş û xizmetê bikî? Bila mêrê te bişixulê bênê ber destê te. Erê. Elhamdülillah di mala min de televîzyon nîne. Ez televizyonê istimal nakim. Ay hevalê Muhammed. Ya insanek rojî negirî. Guneha. Yan rojî girtibê peyra rojiya xwe xirab kê guneha yanî ewa. Hevalê xerîban, xerîb. Ser çava kerem ke were weşana zindî. Hevalê xerîb. Ana mesaj hat got interneta me jî hindik maye gelê temaşevana. Avalê xerîb kerem kam. Wala weşana zindî. Kerem kam. Maşallah. Selam aleyküm Seyda. Çavay başi. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çaban ve sen bxêr Eyvallah zor spas. Ramazan çava derbas dibe? Wala elhamdülillah zaf xoşam. Ramazan min got pirsa min ez ê pirsêkim ya. Kerem kam. Ser Ramazanê yani Ramazan ji bo insana tadariya an ji bo insana baş e. Rabbê alemê bersiva vê didê dibê rojî li ser we ferz bûya, bê çawa li ser ummetê beriya we jî ferz bûya. Ji bo çi? Leallekum tetteqûn. Dibê ji bo ku hûn teqwayiya Allah Teala bikin. Yanî bi rojiyê hûn teqwayiyê bikin. Yanî hûn xwe ji agirê cehenemê biparêzin, emr û fermanê Xwedê bêne cih. Rojî dibe wesîla teqwayiyê. Helbet wê hinek zehmetî pê re hebe. Ma wextê ku însanek ji mala xwe derkeve herê bişixulê, heger herê paleyiyê, heger herê cuhd, heger herê şivantiyê, Heger herî di înşaatekê de bişixulî, îşekî, karekî bikî yan li ber dikana xwe bê sibê heta êvarî şipiya li dikanê şipiya dimênê. Erênekî zehmetiyê dikişênê. Lê ku vê zehmetiyê nekişênê bê ez ê mala xwe xwe dirêj bikim, ev êdî pere qezenc nakê. Sibê heta êvarî li ber dikanê ya, li ber înşaatê ya, xercê çêdikê, çîmento çêdikê, qalib demir çêdikê, sewaxê dikê, hinekî tabê dibînê, lê pişt re yewmiya xwe distênê karekî menfîetekê bi destê xê. Wate ku dizîne ez ê li malê îstirahetê kim, ew pere wê ji destê wî çin newlo, nayêne destê wî. Êdî em jî bi vê rojiyê em zehmetiyê nebînin, em teqwaya Xwedê û cenetê em dest nayêxin. Helbet zirarê dê bedenê yanî zehmetiya wê heye lê xêra wê zehf e. Na Seyda ez zerarê nabînim. Ez ne li vê dinyayê dibînim ne li wê dinyayê dibînim. Zerara yani ew ne ji bo ku zerarê ev der rojî daye me. Yani feyda wê li vir zehf e. Dunyewî jî menfîeta wê heye. Lê belê em ne ji bo em ne ji bo menfîeta dunyayê dikin. Menfîeta wê ji saliqa wê ji bedenê re menfîeta wê heye. Lê em ne ji bo menfîeta wê dikin. Welo menfîeta wê nebe zerar jî bê ji bedenê re piştî ku Rebbê alemê gotiye bigirin em digirin. Ama Xwedê Teala Xweda Xwedê Teala wilo mezin e kî ew na tedariyê nadê ebdê xwe kî. Erê nadê. Na tiştê ku zerar Tamam ez jî pirsebûna min pirsebûna min jî ji wê yekê yanî ev rojî ku însanê ku digirin Seyda ne ev seh sala ez digirim. Belê. Ev seh sala min ti zerariya wî nedîtiye kî. Belê nîne zerar. Zerariya wê hîç nîne. Çünkü zerariya wê yani nuqtekê jî nîne. Belê. Yani min ji wê yekê pirsiyabûna min Menfiat heye û zerar nîne. Mes yani çi Xwedê Teala dînê ku me anî yan dînê me ganiya hemû tiştî ji bo hem vê dinyayê hem wê dinyaya diye. Rast e. Eynî wilo ye. Xwedê Teala navekî wî El Hekîm. Hekîm yanî her tiştê wî xwedî hikmet e. Yanî tiştekî bê hikmet nedaniye, çê nekiriye li dinyayê. Her tiştekî hikmeteke wê heye. Her qanûneke wî hikmetek tê de heye. Ê ev qanûna rojiyê jî ku emir kiriye ku tê rojî bigirin jî hikmetek tê de heye. Na jî wê dibêjim yanî pirsiya min ji bona wê bû yanî çi qanûnê Xwedê Teala heyîn hekîmetiya Xwedê Teala heyî ji bo insana ye. Yani ji bo insanetiyê ye. Ji bo hem li vê dinyayê em ê bêjin li vê dinyayê 10 ji te re li wê dinyayê 1000 carî ji te re yek hêta. Rast e. Eynî wilo ye. Îro wê roja hinê Seyda saet ber mexrekbî û bi min got ya Xwedê te yanî va evda kompîla zanîbana rojî halo xweş a ê ne heyvekê ê 12 heyva vê rojiyê girin. Belê. Belê rojî siheta bedenê ya û rojî teqwayî ya. Menfîeta wê dunyewî siheta bedenê ya û li axiretê jî teqwaya Xuda ye. Erê wala Seyda. Wala Seyda mala te ve wala Seyda yayına te zaf xweş e ha yayına te wala keyfa min zaf jê re tê. Xwedê yani yayıneka te zaf baş dike. Û inşallah yayına te hê mesir be inşallah. Hemû jî ji bo Xwedê. Ew tişta got dike zaten ji bo Xwedê ye. Na wala qabûl bike ji bo Xwedê ye. Xwedê ew Xwedê Teala li vê dinyayê jê dê te û li wê dinyayê hê trilyonayê dê te Seyda. Mala te jî ava. Ya te jî Xwedê ji te razî. Peki Seyda ez ê pirseke dî bikim. Ser heqê zarokan. Yani. Em ê îro bêjin yani çi ser heqê zaroka ser bav heye. Ya heqê zarokan. Ez ê îro ez ê bêjim ez ê îro ez ê bêjim min dev zarokê xwe qeran. Ebwara yani têkiliya xwe qut kir. Mane berçî mane diza çi bêbav man. Pekî di ayetê de heye kî li wê dinyayê ez ê wî cezayê xwe bînim. Belê. Ya heqê zarwa stû dêbav de çi ya? Ewila ewil ku hatine dinyayê navekî xweş li wa bikin. Navekî ku manewî xweş bê ev yek. Xwarin vexwarin cil ji xwe viyane nehewcê werine gotin. Kêmayî û nuqsaniya tê de nekê. Wextê ku xwarina wa cilê wa vexwarina wa kêmayî û nuqsaniyê bêxê de pê gunehkar dibe. Ji xwe viya ev eşkere ye. Ji hemûa ferztir ne heme ew e xwarin û vexwarin û cilê wî. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ti dê û bavekî bi qasî ku edeba terbiya îslamî qençtir tiştekî bidine zarokê xwe ti tiştî dî çêtir nîne ku bidine zarokê xwe. Yanî dê û bavek serweteke mezin, mal û milkekî mezin ji zarokê xwe re bihêlê baş e yan edeb û terbiyeke dînî ji wan re bihêlê baş e. Divê ku em wî li ser edeb û terbiya dînî bidine mezinkirin û dînê wî, Xwedayê wî, pêxemberê wî, kîtaba wî pê bidine naskirin. Vê çilo em li ser mekteba wa disekinin. Em wa dişênine mektebê ji bo ku bielmine îşê xwe yê dinyayê, dinyaya wa bi rehetî derbas bibe. Tê wextê ku mektebê nexwênin, nivîsandin û xwendina wa nebe, wê hinekî zehmetiyê kişênin. Vê çilo em li ser mektebê wa disekinin ji bo menfîeta dinyayê. Vê çilo em li ser xwarin û vexwarina wa disekinin, ji vê zêdetir divê ku em li ser elmandin û naskirina dînê wan bisekinin. Îdî yan em bi xwe dersa dînî ji wan re bêjin. Heger em nizanibin em bişêne ber destê yekî ku wa bielmê û zaroka me bielmêne dînê wî. Heqê mezin ev e. Gava dêwbavek vî tiştî zarokê xwe re neke, ev vî heqê zarokê xwe pêk naniye. Siba ew zarok mezin bibe guneha bike stû dêwbav de ye. Wala wala Seyda xebera te rast e ewna temam em got yanî ya dinyayî dibêjim yanî heqê dinyayetî yanî em bêjin heqsizilî yanî çawa Hey wextê got tane heqê tu wa birçî bêlê yani kêmayî bêlê û te exlaqê te li buara wan ne nerm bê û zulmê û teedayê li wa bike tê roja qiyametê cezayê xwe bînê guneha yanî ev yek. Peki Seyda pirseke min a diye ser mêjê de pişta ku mêja me xilas bû û tu bigirî ew çawa ye? Ya tirsa her kêlîk ji bo Xwedê gumho bigirî tiştekî qenca baş e. Peki Seyda pirseke min a dî li ber mala hemû heye ne ku ji bo te dibêjim vê pirsê. Ez ê bêjim em bi rê de çin. Peki her mala yanî weke belkî tecrübe te jî heye. Her mala jî yanî la ilahe illallah ya da Allahu ekber ya da elhamdülillah estağfurullah vana dibêje yanî bê em ê bêjin boy der ku me mêş kir ya da em ê bêjin prîvat. Belê hewa tu behsa va tesbîhatê piştî li mêjê dikî. Erê. Ew ê got dikin jî hene wê got nakin jî hene. Yanî piştî li mêjê sû sê cara mo bê subhanallah sû sê cara bê elhamdulillah sû sê cara bê Allahu ekber. Peki Seyda xêreke mezin e Seyda ama ji piçûkayî ve ev ne ev tiştê got dikim ew çawa yanî. Baş e qenca exlaqekî qenca dewam bike terk neke. Min terk nekiriya ama min mêj terk kiriya. Min mêj terk kiriya feqet me ewna terk nekirina. Yani dam lê na ez niha mêj dikim ama min mêj min terk kiribû cara. Ya tobe bike wan mêjê xwe qeza bike. Peki em ê çawa qeza? Aleyküm selam Seyda. Saygılar sunuyorum Seyda. Yani em ê çawa me bêjin me 10 salan me mêj nekir. Em ê çawa me Têwa qezayê xwe kê. Peki ji bo ku qeza nekim ayet heye ku sedeqa bidim. Na wilo nîna. Bi sedeqat xwe ji Ji bo mêjê nîna. Na nîna. Ji bo mêjê nîna. Na ji bo mêjê ne ji bo Tamam mêjê. Seyda. Nîna tu mecbûrî qezayê xwe bikî. Ne wilo. Yani weka em ê bê em deyndar dibin. A deyndarî tê qezayê xwe bikî. Peki efwa wê ayetê de heye? A wextê got tewbe bike bê ez poşman im xwezî li mêjê min min neçûbana xwezî min terka li mêjê xwe nekiribana tewbe bike û qezayê xwe bike înşallah wê xwe teala ef bike. İnşallah. Ha. Wala Seyda bermana wek em gotî te zor spas dikim. İnşallah em ê dîza hevdû bînin. Pirsê me zaf hene ama feqet belkî pirs ne dîwer ne ji te re belkî Arê wala. Mala te ava û mênet xweşiyê de û Belê gelê temaşevanê gelê xuşki birayê nêja. Kerem kinê ku bixwazin qemerayê bişên bila kerem kin werin. Em li benda pirsê wena pirsê xwe bikin gelê temaşevana. Ya yek heye dibe ez heşke çikê dikim lê ez xirabiyê nakim. Ez wê maç dikim ya ma ew maçkirin ma ne xirabiya. Ew maçkirin ma ne zinaya. Zinaya bi çav ew got lê mêzênê. Zinaya bi dest hûn destê xwe bidine hev. Hûn bi hev re xeber bidin. Hûn tenê bimênin. Evane hind û hind û însanî sewqî zinayê dike. Rabbê alemê behsa zinayê de dibê çi? Dibê nêzîkî zinayê nebin. Ji xwe zinayê neke, nêzîk jî neba. Ê ew destdan, xeberdan, hevmêzandin hind û hind û însanî tajwê ser zinayê. Ew zinaya piçûk a, destdan, mêzandin, xeberdan, maçkirin. Evana hind û hind û êdî zinaya mezin jî wê çêbê. Însanê ku wê bike ya dî ji wê kê. Ya mezina. Keçik divê ku bi heya bin, fêhê tokî bin. Hê kurûk û keçik hevdû nas nekin roja ewil têne xwestinê bi hev re heneka dikin. Ya û eyb e ku hûn darî hevdû jî bikevin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Melayê sibê bang da li cema. Gelî temaşevana melayê sibê bang da. Av xilas. Em nema dibixwin. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Hevalê İbrahim. Azan tê xwendin deqekê li bendan bisekine bila azan xilas bibê. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله. صدقت وبلغت. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mesela hevalê İbrahim tilbir yan na? Hevalê İbrahim tilbê dê bê ji kerema xwe mesajekê binivîsêne. Ji gundê Kerboranê Xelîlê me avîn. Hevalê İbrahim Belê. Hevalê Xerîb Yolcî Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te mala te ava. Hevalê İbrahim min mêzand Lê do te hatî weşana zindî min got pora te weke ya keçika bû. Ji xwe ew ya guneha. Te got ez tiyatro miyatro ez çê dikim. Min mêzan vîdeoyê te hemû jinik in. Yanî te jinika jî derbastir kiriya. Yanî gotene gotana ê got li wa vîdeoyê te mêzênê jin. Yanî mo tê nayênê der got tu zilam î. Hereketê te, xeberdanê te, cil û bergê te, qiyafetê te hemûyê jinan e, heram e, guneh e. Mezina te bêjê bila xelk temaşevanê min zêde bibin, bila min bişopênin, nabû dengê min meşhûr bibe. Keyfa te pêre tê, lê evane hemû li axiretê ji te re dibe ezab. Tewbe bike, ev ya tiştê ku didikê zaf gunehekî mezin e. Jin xwe weke mêra lê bike, mêr xwe weke jina lê bike, zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama lê bike zaf guneh e. Wan vîdeoyê xwe bavêje. Wan vîdeyê xwe mehû bike. Bavêje wa vîdwa şanê xelkê neke. Heram e guneh e. Heval İbrahim hake til vê dê. Heval İbrahim. Te tam xwe weke pîreka lê kiriye. Weke pîreka tu boyaxê li xwe didê. Weke pîreka pora xwe çêdikê û nav çilo dikê û cilê pîreka û kirasê pîreka. Yani zaf tiştekî guneh e. Yani ê ancak halo bê ma te çilo te ji halo pê ditir te çilo xwe kê pîrek. Ceg û ber cil û berkê te xeberdanê te filanê te bêvanê te hemûyê pîrekan e heram e guneh e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wî zilamî bê ku xwe weke pîreka lêkê. Aha. Ji Entabê ser çavan mesela. Gelê temaşevana ev hevalê Osman hevalê Osman kerem ke were. Hevalê Osman were min tu şopandî were zû. Belê kerem ke hevalê Osman. Bi van vîdeoyê te hineke dî ji wê bielmin. Eva gunehê wa ji stû te de ye. Wê hinek însanê dî jî bi çava vîdeoyê te bikevin ew jî xewlo lê kin. Ya zarokê xwe min navê çilo li wa bike? Bila nav ne îslamî bin, mana wa xweş bê. Êdî bi kurmancî bê, bi erebî bê ferq nake. Tu çi ziman bê, bi zimanê xwe navê zarokê xwe lêke. Tu kurmancî, bila navê zarokê te jî bi kurmancî bin. Bila bi îslamî bin. Haydi kerem kam benda te ne heval. Divê xalê min Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sedat çawa Xeyr hatî. Baş in canê saxbê çawa yî baş. Sağ be. Sêçar soriyê me hene ya ez pir wan merak dikim. Kerem. Kerem kam. Xoca ma neka hinek ji xoca dibêjin kî seyda ya jî dibên şêx. Hinek mele ji wan dibên seyda. Ewana qedemê wan çawa ne? Ya vêga di zimanê kurmancî de li ba kurmanca ji alimê xwe re alimê îslamê re ji yê ku dîn bê alimê dînî re dibê mala. Hinek dibê seyda. Di nav Tirka de dibê xoca. Li ba me jî dibê xoca. Yani ev ew nave yani naveka ji war hatiye gotin yan tê bê mala yan tê bê seyda yan tê bê xoca. Haydi Yani şêx qedemê manavê çi ye? qedemê we hene Şêx xoca. manavê çi ye? Eh? Qedemê we hene qedeme. Na qedeme nîne di vir de. Mesela Şêx çi ye? seyda ser mele re yosa şêx li ser Na seyda re ferq yî. nîne. Ferq nîne hat bê mala hat bê seyda hat bê xoca. Eynî ferqa wa jev tune ya. Xwe lê şêx kelîmeke bi erebî ya. Şêx mana rîspî rîspî. Mana îxtiyar kal û pîr. A şêx mana yanî alim yanî ê zana. Lê belê êdî di nav millet de ji kê re tê gotin şêx êdî ji van şêxê terîqê re yanî Got heger silsila terîqekê ve bi terîqetekê ve girêdayî bê, xelîfetî dabirênî dibê şêx a. Yanî dibê ku dibê ku mala heb erê yek heye navê wî şêx a. Lê belê dibê ku ilmê wî bi qasî yê malakî tune bê. Malakeke navê wî mala ye ne şêx a lê dibê ku ji wî şêxî gelekî alimtir bê. Yanî wilo heye yanî. Rast e. Soruya dua zêbêje hocam. Erê. Soruya dua hocam aneka ser zewacê yê zê ser tişkî bêjim. Ê guzaneka zanim mesela ji bo maaş dirin hevdu berra didin. Wêya ji zewacê dikeve nakeve. A ya ji xwe zewaca dînî heye. A resmî me netîcê de. Gava zilamek bêjê bê min jina xwe berda li ku dê dibêjê bila bêjê. Gava got bê min berda ya dînî tê berdan. Ava jina wî jê tê berdan yanî. Aneka mesela resmiyetê di ser qaxadê de ji hevdu berra didin. Ji dînî jî ji hevdu berra tên berradan. Lê ji xwe ya dînî heye ya resmî yanî li ba Xwedê Teala ya dînî heye ya resmî me ne tijê de. Gava ji xwe yek nîkah heye nîkaha dînî heye. Gava ku bê min berda ya dînî diçê. Me neçi ji ya resmî ye. Êdî dewlet jî wê ji xwe re qebûl bikê nekê, wê ji xwe re berdan qebûl bikê qebûl nekê me netijê da. Hey ya dînî diçê. A dînî diçê yanî. Ya dînî gava bê min berda ji xwe nîkaha dînî hebû. Ya resmî ew di îşê dewletê de nîkah heye. Ama resmî jin û mêr lev helal nakê. Sadece di dewletê de li ser kaxezê jin û mêrê hebin de qena Îşê resmiyetê de jin û mêr qebûl bikin. Goya dînî tune bi vê tenê nabin helaliyê hev. Zilam û pîrek rev helal nabin. Êdî mêrik got bê min jina xwe berda hate berdan. Ay di pey re karê dîsa mehr bikê. Ew heye ha. Karê dîsa mehr bikê. Rast e. Hocam salê çûyî li Stenbolê min sihor xwar. Ez hatim ji eynî rojê ez hatim Mêrdîn. Ez ê fitara xwe gor a Stenbol vekim, ez ê a gor a Mêrdîn vekim. Dera got tu lêyî tê li gorî wê dirê, tu li gorî Mêrdînê tê vekî. Ê mesela sihora Stenbol saet 5:30 ye. Ne tijê da. Mesela rojî kengî xilas dibê? Go roj çû ava, dera got tî lêyî li wê dirê. Roj çû bê ava, rojiya te xilas. Em ê li rojavabûnê mêzên. Roj çû ava, rojiya te xilas. Tu dixwazê tu dixwazê du saeta, sê saeta. Han alvê de paşî bê bixwe. Te han hata paşî bixwar. Here û teyara te hebê, li teyarê siwar be. Here welatekî ku jê re sê saet mane fitar. Belkî han hal dewleteke dinyayê sê saet maye ku roj herê ava. Han hal li teyara xwe siwar bibe. Sê saetî dî tu çê wê dewletê piştî sê saeta wê roj çê ava. Tê li wê dê mecbûr rojiya xwe xira kî. Ava te sê saeta tu mayî bi rojî. Lê wextê ku hêjê tu ji wir werê li wê dirê ha niha li cem me ez ê bêjim nîv saet saetek maye ji fitarê re. Tamam. Li cem me saetek maye ji fitarê re. Tu li teyara xwe siwar bûyî tu çûyî welatekî ku li wî welatî hê şeş saet mane ji fitarê re. Tu mecbûrî li wê dirê bisekinî heta 6 saetan. Haydo. Ya bê dera got lê heta roj lê neçê ava tu nafitirê û xilas. Ha, êdî dibê ku cana wilo kar jî bê dibê ku cana wilo zêde bê dibê ku ew bê. Rast. Ferq nake. Hocam. Hocam yek din jî hebû ez pir meraq dikim. Bêjim. Belkî tu zanibî belkî tu nizanibî ya hêç derkê min civatê bihîst. Nîkaha Hazretî Adem û Hawa heyî. Ha. Yani hatî birîn. Ya mezine nîkah çi ye nîkah? Got Xuda bêje min li te nîkah kir, min da te. Mêzêne nîkaha her ummetê, her pêxemberekî, şerîeta her pêxemberekî bi şiklekî bûye. Ya şerîeta bavê me yê Adem bi şiklekî ya, şerîeta ba mesela Muhammed pêxember aleyhisselam bi şiklekî ya. Mesela pîrekê pêxember bi xwe Nîkaha hemûa bi şiklekî bû ya Zeynebê tenê bi şiklekî bû. Ya vanê dinê bavê keçikê yan birayê wa yan apê wa digo milte nîkah weliyê keçikê digo milte nîkah kir. Newlo milte nîkah kir. Erê. Lê ya Zeynebê Xwedê Teala got dîrek min milte nîkah kir. Ne bavê wê ne birayê wê. Xwe Teala got ya Muhammed me Zeyneb li te nîkah kir. Piştî got Zeyd jina xwe berda. Zeyd û jina xwe lev nekirin. Zeynebê zehf ser de ew gilo lê dikir pê îdare nedikir û li bi çavekî biçûk lê dimêzan. Ji bo got Zeyd kole bû berê berê kole bû dastê xwe de. Û êdî quretî lê dikir axir exlaqê wan tebîet hevdû negirt. Talî talî Zeyd wê berda. Piştî ku Zeyd berda û iddê xwe jî xilas kir, idda heta xilas nebê nikarê bizewicê. Piştî ku idde xilas kir, Xwedê Teala got ya Muhammed me li te nîkah kir. Dîrek men bû helaliya pêxember. Êdî gelek cara Zeynebê forsa xwe li wa jinê pêxember dikir. Digot ê min dîrek Xwedê El pêxember nîkah kirim. Ê we bavê we ya birayê we wel pêxember nîkah kir. Yanî ev jî şerefek bû ji diya me Zeynebê re. Îdî ya bavê me yê Adem jî Xwedê Teala Hewa jê re çêkir. Piştî ku dayê de bû helaliya wî. Ha. Rast hocam ez gelek spas dikim ez memnûn bûm. Ha Xwedê ji te razî bê. Lazimîk te hocam. Ser çava ji bo wî pirsê te jî me jî îstîfade jê dît û temaşevana jî. Ser çavê min hocam. Ser serê min ser çavê. Oğur be hocam. Belê gelê temaşevana mêr vêdê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Ma ne besa. Gelê temaşevana. Gelê temaşevana em ê vê weşana xwe zindî û dawî bikin. Mala we tev da ava. Xwedê ji we razî bê we guhdarî kir we temaşe kir. Wala heval em bê çi. Bes e wala. Xwedê dez westa. Ez îro dizanî çi qasî razam. Saetek ez razam. Yani bi şev. Saet yek û nîvê razam û li do nîvaz rabû. Hevalê Turan nexêr ez malatiyê nakim. Hevalê Turan. Belê gelê temaşevana. Gelê temaşevana min xêr xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hevalê xerîb Xwedê ji te razî bê. Mala te ava ji bo va diyariyê te. Ez ê weşanê bigirim. Xwedê ji te razî bê. Demê.